Bînerên hêja pêşiyên me dibêjin kes nakeve gora kesî. Bê taybet ev li civatan tê gotin. Li civatan dema ku behsa mirovekî xirab dikin, dibêjin de dev jê berda ma tê têkevî gora wî, îcar pêşiyên me bi vê mebestê ku kes nakeve gora kesî, bi rastî jî wilo ye. Tu çi gunehî li vê dinyayê bike tê di dawiyê de rastî êşê were ji ber ev gunehê ku te kiriye. Îcar ji ber wê jî di nava civatan dibêje ku kes nakeve gora kesî de. Wekî ku me got jî bînerên hêja bi piranî di nava civata de tê vegotin, dema ku nîqaşek an jî axaftinek li ser kesekî xirab an jî kesekî baş tê kirin bi taybet jî ji bo xiraban tê vegotin. Ti nakeve gora wî kesî çima tu behsê dike û car dibêjin ku dev jê berde ti nakeve gora wî de, ji ber wê jî pêşiyên me dibêjin kes nakeve gora kesî.